Mehmet Gülsever, Doğru Haber, Divê însan li kirinên kesan binerin, ne li gotinên wan. Amerîkaya ku hevsarê siyonîzm Tirkiyê wî de ye û alema Xerbê ya Xiristiyan di çerçoveya bingeha siyonîzm û dijî siyonîzmê de însanan û welatan diwesifînin û wan dexsor dike. Yanî kîmlîk û nasnameya wan bi destê van welatan tê binavkirin. Ger hûn li cem siyonîzmê ne, hûn welatekî gelekî baş in ya na hûn welatekî gelekî nebaş û terorîst in. Van nirxandinan ne li gor gotinên van welatan, li gor emel û kirinên wan dike û wan tasnîf dike û wan dikin qism û beşan. Ji vê wêdetir ger hûn li hemberî siyonîzmê karekî û îcraetekî bikin, hema bi rê û rêbazên tîcarî, siyasî û eskerî tê cezakirin. Bi kurtasî qeys û pîvana wan Filîstîn e. Ger welatek ne bi gotin û şermezarkirinan di emel û kirinên xwe de destekê bide Filîstînê, ew baş e ya ne baş e? Ger tîcareta welatekî bi Emrîka û alema Xerbê re baş be, malên wî welatî ji Yahûdiyan re diçi tê vê maneyê ku xwedî li daw û doza Filîstînê nake. Divê ev yek ji me re bibe qeys û pîvan. Eger guleyek we neteqe, eger pozê eskerekî we xwîn nebe, cihê we ne li cem Filîstînê ye. Lewra îtîfaqa Xiristiyanan û Yahûdiyan berdêlê dixwaze û dide kirin. Lewra kar û stratejiyê wan bi plan û projeyan e. Eger li Gazeyê her roj bi sedan kes tên qetilkirin, yên dimînîn jî ji birçîbûnê canê xwe ji dest didin, digel vê yekê ger hûn pariyek nan û tasek kavê ji wan re naşînin, li gor gotina Ebû Ubeyde, hûn ê li axiretê, roja qiyametê wek dijminê Filîstînê hesab bidin Xwedê. Ji ber desteka we ya Filîstînê ger îtîfaka Xiristiyan û Yahûdiyan hirs û nerehet nebe bîlakî sekan dibin, ji xwe fehm bikin ku hûn ne li cem Filîstînê yê. Dibe ku we Filîstîn firotiye. Eger hûn Yahûdiyên hemwelatiyên we ne û diçin li Gazeyê tevlî katlîamê dibin û tên welat bi rehetî digerin û hûn wan diparêzin hûn tu carî ne dostên Filîstînê ye. Eger hûn Alîmbay Tahirovîç, Mahmûdcan Abdurehman û Ezîzbek Kamîlovîçê li Emîrtiyên Erebên Yekbûyî subayekî Îsraîlê dikujin û ji Emîrtiyên Erebên Yekbûyî dişînin û cezayê îdamê ji wan re tê dayîn hûn tu carî ne dostê Filîstînê ne. Hakeza ger hûn hinek lîderên Hamasê dersînor dikin, hûn tu carî ne dostên Filîstînê yê. Eger hûn mensûbê Îxwan Muhammed Abduhafiz teslîmî qatil Sîsî, Zebo Qadirovî teslîmê zalim Uzbekê bikin û hûn Uyguriyan teslîmê Çînê bikin, hûn ne dostê Filîstînê yê û dostê Mislimanan e. Heger hûn çar salan cezayê hefsê bidin ciwanên ku Îsraîlê protesto dikin, ne hewce ye ku em isbat bikin hûn dostê kê ne. Xelk tiştê herî biçûk weka derterjan û benîştên siyonîstan boykot dikin, digel vê yekê hûn şîrketên mezin ên weka Lockheed Martinê ên çek û sîlehan ji siyonîstan re tedarî dikin, di fuarên xwe de dihebînin ciwanên ku wan protesto dikin jî hûn derdest dikin. Li qisûra me nenerin hûn xançerê li sînga gelê xwe dixînin. Bi kurtasî ger hûn di qirkirina Gazeyê de berdêlek biçûk jî nedin, heta vê yekê ji xwe re weka firsendekê dibînin ûn tu carî ne dostê Filîstînê yê. Ji ber ku siyonîzm di vê şer û herbê de bêalî û bêtereftiyê jî qebûl nake, êdî hûn li kîjan alî nin û rewşa we çawa ye hûn bi xwe xwe biwesifînin û navekî li xwe danînin.